ev kes xwebexşin. Şevan biçekan li koçe û kolanên Şama paytexta Sûriye radwestin da ku mal û bazaran biparêzin. طلعنا نحمي حارتنا. ام هاتنه تاخ دکان اتومبیل و سامانên giştî biparêzin. Em xwebexşin û daxwaza te heqekî nakin. Di leşkeriya neçarî de min rahênana çekhilgirtinê kiriye. Bê berember saman û xelkê diparêzin. Piştî ketina rejîma Beşar Esed li Şamê dizî û talanî bi rêjeyeka berbiçav zêde bûne. Taxên ku piraniya wan şîane ji aliyê xwebexşên şîe ve têne parastin. Taxa Babtûmayê ku taxeka piraniya wê krîstyanin ji aliyê xwebexşên krîstyan ve tê parastin. Nahêlin kesên nenas bê pişiknîn û lêpirsînê bikevin nava taxê. هلا نحن شغلنا على Em li çend navçeyên diyarkerî yên Babtûma kar dikin û li ser çend xalan hatine dabeşkirin. Bi şev mefrezeyeke xortên xwebexş li nav taxan digerin da ku dizan bigirin. Ev kar heta sibehê berdewam dike. Xwebexşan ji saziyên ewlehiyên desthilata nû ya Sûriyê çek wergirtine û kart ji bo wan hatine çêkirin da ku ji aliyê xelkê ve bêne naskirin.